هندک جدرن خوجهی ji Kurdistana Sûriye ragihandine got Amerîkawê xalên çavderiyê li ser sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re ava bike ji bo rêgiriyê li rûdana şer di navbera çekdarên PYD û Tirkiye. Got ev li ser zarê Wezîrê Bergiriyê Amerîka James Mattis jî hatiye tekeskirin. Her li gorî zanyariyên ARKê got belavkirina navendên çavderiyê li ser sînorê Kurdistana Sûriye hat piştî rêkeftinekê ji aliyê Amerîka û Fransa û Brîtanya li gel PYD li gundê Eyn Îsa li gund dewarê Reqayê. Ev rêkeftin tê piştî got artêşa Tirkiye hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişî agadar kirin got çekdarên PYD ew dest bi teqîn û êrişê dikin li ser aliyê Tirkiyê. Lewma ev rêkeftin hate îmzekirin. Wezîrê Bergeriyê Amerîka James Mattis jî ragihandibû got ew ê xalên çavderiyê li hindek deveran li ser sînorê Sûriye bi Tirkiye re belav bikin û diyar kir got armanca wan ew e rêgirî li rûdana şer û pevçûnan di navbera çekdarên PYD û artêşa Tirkiyê. Mattis her wiha diyar kir got Amerîka hewl dide got hemî metirsiyên li ser Tirkiye bişopîne û da diyarkirin got peywendiyeke wan ya zindî bi artêşa Tirkiye re hebe biriya sînor. Matîs eşkere kir got ev şerê navbera her du aliyan de zerara wê li ser şerê rêxistina Daişî heye û serbar kir û got hêzên wan yên li Sûriye dikarin bi vî karî rabin û tu demên destnîşan kirî ji bo belavkirina xalên çavderiyê nîne. Ev yek tê piştî got Tirkiye rexneyên mezin li Amerîka kir piştî belavbûna wêneyên taybet yên berpirsên leşkerî Amerîkî li gel çekdarên PYD li Kurdistana Sûriye û hêvî kirin got ev hemahengî di navbera wan de bi zûtirîn dem were rawestandin.